Niha di vê vîdeolê de ji we re bêhtir behsa pirsgirêka mazotê bikim ji ber ku xelk pêwîstiya wan haş her demê zêdetir bi mazotê heye. Di demekê de ku her dolarekî Amerîkî bûye derdora 3600 lêreyên Sûrî, nirxê her bermîlek ya ji her lîtreyek mazot gihîştiye 800 lêreyên Sûrî, ne 600. 800 lêreyên Sûrî, 800 lêreyên Sûrî Qîmeta wê heye bi rastî niha. Pereyekî zêde ye ji bo xelkê. Muwelîdeyên elektrîkê yên kehrebe, jenerator, li nava taxên bajêr berî berê berî krîzê yanî rojane heşt demjimêr kar dikir, heşt saetan kar dikir. Niha krîz heye ji ber krîza mazotê derdora Sê çar saetan kar dike. Ji xwe re hesab bikin. Hey saet li kur, sê saet, çar saet li kur. Hema hema daketiye nîvî yanî jenerator muwelîd rojane derdora sê saetan, çar saetan kar dikirin. Berê hey saetan kar dikirin. Ji bo temamkirina mazota malan, belavkirina temamkirina belavkirina mazota malan Rêveberiya Xweser bi rê destnîşankirî ji mazota muwelîdeyan 25% daxistiye kêm kiriye û ji bo her malê tenê 220 lîtreyan belav dike. Yanî bermîlek ku herî kêm pêwîstiya malan bi du bermîlan heye. Yanî malek niha dikare bermîlekê bi dest xwe ve bîne ku pêwîstiya wê malê bi du bermîl Mazot heye di vê zivistanê de. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser heta niha nêzîkî 148 milyon lître mazota germkirinê li navçeyên Rêveberiya Xweser hatine belavkirin. Milyonek û yan jî 148 milyon lître mazot. Li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 7 milyon û 250 hezar lître mazot hatiye belavkirin heta niha. Li ser her yan jî li ser malên bajarên Hesekê nêzîkî milyonek û 71 hezar lître mazot hatiye belavkirin. 30% ji malên bajarê Hesekê heta niha bê mazot. Her lîtreyek mazota germkirinê bi 88 lêreyên Sûrî digihê mala. Ev eger rêveberiya xweser belav bike. Ji ber ku li bazarê min got mazot gelekî biha ye. Her lîtreyek mazota sînaî ya jî pîşesazî bi 110 lêreyên Sûrî digihê xwediyên muwelîdeyan. Her lîtreyek mazota otomobîlan ya makînan seyaran bi 415 lêreyên Sûrî li benzînxanan tê kirî. Lê ji ber ku mazot bi dest her kesî nakeve, xelk neçar e gelek caran dakeve benzînxaneyan bi 800 lêreyên Sûrî mazotê bikire.